Herêma Wanê bi bedewiya xwe, bi xwezaya xwe ya cindî ciheke taybet e. Qeleha Wanê ya qedîm û behra Wanê ku bi dehan tonên rengê şînê xemilandiye, dîmeneke gelek spehî derdixe holê. Her sal gelek gerok bo dîtina delaliya xwezaya Wanê û şûnwarên dîrokî serdana herêmê dikin. Ev koma ciwanên Fransî ji bo dîtina Wanê hatine bajêr. Ez bi hevalên xwe re hatime Wanê ku gola herî mezin ya welat bibînim. Derdora me heme çiya ne û dîmenekî gelek xweşik heye. Dema em ji Tetwanê ber bi Wanê dihatin, ciwaniya behra Wanê tim bi me re bû. Wan bi rastî bajarekî pir xweş e. Em niha li ser keleha Wanê ne ku nêrîna min yek ji cihên herî xweş ev der e. Fenî û hevalên wê nêzî salekê li Stenbolê xwendekarên programa Erasmusê ne. Fenî dibêje ku ew piştî salekê li rojhilatê Tirkiyê bi dîtina bajareke evqas delal pir şa bûye. Erê, li heman bajarê hebûna jîngehekî rind û hejmareke şûnwarên delal tiştekî hêja û nedîtiye. Piştî jiyana salekê li Stenbolê dîtin û geriyana bajarekê ev qas cuda û taybet ez bextewar kirim. Qeleha Wanê ku beriya sê hezaran salan ji aliyê Urartuyan ve hatiye çêkirin, li kêleka behra Wanê ye û 5 kîlometran ji navenda bajêr dûr e. Pierre jî dibêje ku wî li ser dîroka Tirkiye û Kurdan lêkolîn kiriye û hatina wî ya vî bajarî hestên pir watedar li ba wî afirandine. Dema di nava van şûnvarên dîrokî de geriyam, min ev tiştên ku zanî dilê xwe de hîs kirin. Mirovên vê derê gelek sohbetxweş û mirovhez û kubar in. Loma ji ez bi dîtina van şûnvarên qedîm û naskirina gelê wê derê pir keyfxweş bûm. Yaşar Kurt ku ji Colemêrgê hatiye Wanê dibêje ku ew cara yekê qeleha Wanê dibîne û xwe wek di serdema dîrokê de hîs dike. Di dîrokê de ez her bêje ez çûme zemanê Osmanliyê, zemanê Urartoyê, zemanê me de me dewletiyê de. Sanki em ê çûyne wî devrî, wî zemanî. Pişta qela Wanê hêj belkû 600, 700 sala, 1000 sala berî nihe, hêj nihe jî di ava ne. Em gelek hez dikin miletê te yabancî bît, miletê tu şehrê te evraz bît, bêne vî memleketî bînin. Miletê me Kurd bên memleketê xwe bibînin, dîroka xwe bizanin. Bajarê Wanê herî zêde bi şûnwarên dîrokî yên serdama Urartuyan navdar e. Dîrokzanê Kurd Îhsan Culemêrgî di berhemên xwe de dinivîsîbû ku Urartuyan ne tenê bi avakirina qelehê, her wiha bi co û alavên çandiniyê şaristaniya herî dewlemend ya deverê ye û piştî wan jî şaristaniyeke evqas bi zanistî û hunerî peyda nebûye. Mirov nizane gotinê Culemêrgî rast in an ne, lê rastiyeke berbeçav heye ku bedewiya Wanê hemî kesên ku têne bajêr matmayî dihêle û cindîbûna xwezaya herêmê di demsala havînê de hin rengîntir û xemilandî dibe. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.